Tem ser babetekê temaşevanên hêja ku nû ye yanî hem ji bo we nû ye hem jî ji bo min nû ye yanî ji bo Kurdan nû ye li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê ji bo vir zêde ne nû ye li Başûrê Kurdistanê mesela hûn dizanin ku niha Parlemana Iraqê ji aliyê pêşmergeyan ve tê parastin. Pêşmerge Parlemana Iraqê diparêzin yanî li Sûriyê jî tiştekî nû çêbûye. Li Sûriyê jî hêdî hêdî Kurd dikevine nava dewletê. Şervanên Kurd, keç û kurên Kurd diçin cihên fermî yên dewletê diparêzin. Meselen hejmarek şervan yan jî asayîş çûne Şamê. Çûne Şamê çi bikin? Çûne Şamê pêşangeha navdewletî ya Şamê biparêzin. Ev li ser daxwaza Wezareta Navxwe ya Sûriyê çêbûye. Wezareta Navxwe ya Sûriyê Fermandariya Asayîşê agahdar kiriye, Kurd agahdar kirine, gotine hejmarek keç û kur ji me re bişînin ji bo ku li vê derê yanî li Şamê pêşangeha navdewletî ya Şamê biparêzin ku pêşangeha herî mezin e li Şamê hûn dibînin ev hinek dîmenên wê pêşangehê ne. Edî ev pêşangeh wê ji aliyê şervan yan jî aliyê endamên asayîşa Kurdî ve endamên Kurd yên asayîşê ve wê ev pêşangeh were parastin. Kesên ku biparêzin wê keç û kurên Kurd bin ku niha endamên asayîşê ne.